Bê kirin ku li malên xwe vegerin û ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê jî dibe ku jiyaneke aram ji penaberan re were dabînkirin. Ji ber vê yekê jî Rûsya hewl dide bi tevahiya rêxistinan re van pirsgirêkan çareser bike. Ev dema çend sala ye hemû pîlanên ku armanca wan rûxandina Sûriyê ye hatine jinavbirin, di nav de jî sizayên aborî li ser Sûriyê. Her wiha rêgirtin li ber derbaskirina alîkariyan ji bo penaber û koçberan û nebeşdariya Amerîkayê jî di vî kongirî de wê yek. Sereke ye ku em dê vê pirsê li gel Şêx Mûsa Ehmed berpirsê kampên Bakur û Rojhilatê Sûrî ji Hesekê bigirin dest. Dembaş kekê Şêx Mûs. Kek Şêx Mûs niha rewşa penaberan, pirsa vegera penaberan li Şamê tê axaftin. Lê rewşa penaberan bi awayekî Ber fereh girêdayî Rojavayê Kurdistanê jî. Yanî bi du şêweyan yek penaberên Sûrî ên navxweyî ku hatine Rojavayê Kurdistanê hene, duwem jî hejmarek penaber ê ku ji Rojavayê Kurdistanê derketine hene. Di vê derbarê de dixwazim ji te bipirsim gelo Kongreya Penaberan li Şamê çend dikarê rastiya penaberan ya Sûriye ji bo raya giştî cîhanî jî raxe ber çavan? Êvar baş ji bo we û temaşevanê we. Yanî wek hûn dizanin ev kongra ku îro Şamê dildar ketiye tenê rejîm û dewleta Rûsî û ji xwe alîgirê wan jî Îranî pêv rabûne. Mixabin yanî ti kesekî eleqederê em bêjin penabera taybet jî wek rêveberiya xweser dewletên derdor yan em bêjin dewletên Yekîtiya Ewropa heta Emrîka jî beşdarî vê nebûye. Heta jî Netewên Yekbûyî wek çavdêr beşdar bûne. Ne ne wek yanî endamekî sereke jî derbas bûne. Ji ber vê pirsgirêka penabera pirsgirêkekî navdewletî ye. Ne tenê girêdayî Şamê ye. Rast e Şamê cihekî sereke ye ku ew biryara yanî sûcê sereke ye ku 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 hoqas hejmarê penaberan yanî bêtirî 5 milyon insan ji dervî welat û di hundirê welat yan nîvê xelkê Sûrî weke hûn dizanin ji cîh û warê xwe derketine. Yanî ji bona herêmên me ê Bakur Rojhilatê Sûrî taybet Rêveberiya Xweser hejmarekî bi sedhezara kes koçberî herêmên me bûne. Wek te kerem kir yanî hîn jî bi sedhezara xelk ji herêmê me jî derketinî ji dervî welat yanî li başûrê Kurdistanê, li bakur, li Tirkiyê heta di Ewropa derketine. Ji bo vê gerek kongrekî navdewletî çêbiba derbarê wan de û gerek nûnerên me yî Rêveberiya Xweser jî cihê xwe tê de bigirin. Çimkî yanî em jî beşekî berfireh in û manî nî bi vê mesela koçbera. Kekê Şêxmûs her di derbarê vê pirsa te kerem kirî de vê rastiya ku te anî ber çavan de nuha bi sedhezaran penaberên navxweyî ên Sûrî ku li herêmên di bin kontrola Rêveberiya Xweser de hene. Gelo Rêveberiya Xweser ji bo pirsa penaberan ê navxweyî ê derve jî dikare bibe xwedî însiyatîf ji bo kongreyeke navdewletî, platformeke navdewletî ji bo vê pirsê li dar bikeve yan jî ev erk erkê rêxistinên navdewletî ye bi taybetî jî Neteweyên Yekgirtî ku di vê derbarê de pêngavê bavêje? Yani mamoste ev mijara vegera penaberan ji bona tevayî Sûrî mijarekî girêdayî yanî şert û mercên ku di Sûrî de hîna gelo ew şert û mercana stewyanê giyanê asta ku xelk dikarin vegerin yani taybet herêmên di bin kontrola rejîmê de. Çunkî ana hejmarekî berfireh xelkên ji hundirê Sûrî di herêmên me de, di kampan de, di bajar û gunda de dimînin. Ewana heta ana metirsiya metirsiya wan pir heye ji rejîmê ku vegerin. Yanî ev li gor pîvanên navdewletî vegera penaberan ji bo cih û warê xwe şert û merc gerek in. Ew şert û merc Gerek ewlehiyakî navdewletî, garantîkî navdewletî hebe. Gerekî vegera wan bi bi keramet vegerin. A sisiya jî gerek bê dext yanî tewî vegerin. Ana li gor vê em di herêmê xwe de kesê ku vedigerin cîh û warê xwe bê dext yanî ew xwebeş xwebexş yanî wek tewî dixwazin vegerin em destekê didin wan. Heta bi alîkariya asayîşê em digihînin cih û warê wan, cih û warê ku lê dibin jî eger derfetê jiyanê tune bin, xizmetguzarî tune bin jî dîsa jî wek rêveberiya xweser heta wek saziyên navdewletî ê însanî jî gerek destek û alîkariyê bidin wan. Ê ji bo vê gele gelo di Sûrî giştî de taybet di bin kontrola rejîmê de ew derfet heye, ev aya wek te kerem kir gerekî hêzên navdewletî bi taybet Neteweyên Yekbûyî bi dewletê eleqederî ku xelkê Sûrî ku lê cê dimînin gerek kongrekî wiha Rêveberiya Xweser jî tê di cê xwe bigire û li ser vî esasî ge em bigin wê qonaxa ku em yanî vexwendinê yan jî rê vekin ji penaberan ku bizîvirin cîh û warê xwe her tişt ji wan re pêde bibe ewlehî bi dereca yekemîn de ya di dwa jî gerek kes dextê û fişarê li wan neke û û gerek pêdiviyê jiyanê ji wan re peyde bibin. Kekê Şêxmûs niha ev babet bê guman wekî babetekî gelekî giring. Niha ev kongra ku li Şamê li dar dikeve diyar e ku çavê xwe li ser rastiya ku li Sûriyê tê jiyandin bi taybetî jî li deverên ku di bin kontrola rêvebiriya xwe ser de çavê xwe li wê rastiyê digirin. Ew babet ji xwe naxwazin bînin rojevê jî. Dixwazim wê yekê bizanibim gelo mesela niha rejîm pirsa penaberan digirên dest. Rûsya jî piştgiriya wê yekê dike. Çend welatên din ê ku pêwendiya wan bi rejîmê re hene piştgiriya vê kongreyê li dar dixin. Bu mesele bu were tu pêwendî danî rejîmê got ku ka rastiya li deverên ku dibin kontrola rêvebiriya xwe ser de çawa ye, rewşa penaberan li wir çawa ye, çareseriya wê dikarê di çi şêweyî de bibe. Tu pêwendî li gel we danî kekê Şêxmûs? Mamoste ev kongir li gor xwendina me mijarekî siyasî ye yanî rejîm dixwaze xwe ji nû ve dîsa zindî bike. Çimkî ambargoyê ku li hember wî hatî kirin taybet ji hêla Emrîka dixwaze wê ambargo di riya dîsa meseleyê mirovahî bike mijarekî siyasî û li gor wê bimeşe. Ti pêwendiyê wan bi kesekî re tune ye. Pêwendiyê wan dîsa eynî kongreyê wan î ku li Şamê li dar ketiye, eyn mîna kongreyê çawa ku Sûçî li dar xistin, çawa Astana dîsa hersî hêzên eleqeder taybet jî em bêjin Rûsya û Îran û Tirkî. Di eynî wextê de li Sûçî wextê ku li dar xistin dîsa çend kesî ji Sûrî birin, çend kesî girêdayî xwe birin, rêveberiya xweser dîsa dûrî wê xistin. Ji bo vê mijara kongra vegera li penabera ji bona Sûrî mijarekî siyasî ye. Rejîm dixwaze ji xwe re qezencên ambargo li ser xwe rajê çimkî îro di hundirê Sûriyê de bi rastî pêdiviyên jiyanê yanî giyayê astekî pir xetimî teng e. Yanî em bêjin yanî kabûsek bi ser xelkê Sûrî di hundir de. Bihabûna hemû pêdiviyên jiyanê, tu ji mazot û benzînê tu bigire, xwarin û vexwarinê bigire, pir zehmetî heye. Gelo derfetê kar û bar ji wan heye ku vegerin? Ev li gor xwendina me, li gor nerîna me mijarekî siyasî ye, rejîm dixwaze xwe ji vê aloziyan xwe xelas bike di riya penaberan. Kekê Şêxmûs ji bo nasîna raya giştî ya Kurd, Ji bo rewşa penaberan ku Rojavayê Kurdistanê tê jiyandin her wiha ya raya giştî ya navneteweyî ji ku rastiya penaberên li Rojavayê Kurdistanê ku dimînin ez vê pirsê ji te dikim. Nuha gelek penaber min sed hezarên penaberên navxweyî ên ku ji bin kontrola rejîma Sûriyeyê reviyane, cihê din reviyane, hatine Rojavayê Kurdistanê. Gelo nêzîkahiya we beramberî wan çawa ye wekî yanî rêvebiriya xweser? Nêzîkahiya xelkê Rojavayê Kurdistanê beramberî wan penaberan çawa ye? Ti teede, ti zordariyek li herêmên ku di bin kontrola rêvebiriya xweser de ne li wan penaberan hatiye kirin yan jî nêzîkahiya erênî ew çawa werdigirin kek Şêxmûs? Ez dixwazim wê yekê bizanim. Mamoste yanî ana miletê Rojava taybet Kurd heta pêkhatiyên din Ereb, Suryan yanî me ev pêvajo derbas kirî. Me zehmetî kişandî. Bi rastî em bêjin êrîşên ku li ser herêmên me taybet ji hêla DAIŞ'ê û heta çeteyên tendrawiyê wekî din. Ji bo vê jî pêşwaziya me ji penabera re dîsa di eynî pîvanên mirovahiyî de yî. Ti astengî û ti dexit li ser wan tune yî. Tenê ana bêjin mijarekê ez bêjim yanî ana 30,000 hejmarên Iraqî li gel me li kampa Holê de hene. Yanî hewldanên Rêveberiya Xweser di gel hikûmeta Iraqê re berdewam e. Kampek li wan ava kirî li herêma Zumar. Wek hûn dizanin xelkê herêma Zumar dibêjin em qebûl nakin heta xelkê Iraqî ne bizîvirin cihê warê xwe ya li wê kampê bimînin dibêjin em qebûl nakin. Ême wek herêmên me Bakur Rojhilatê Sûrî bi taybet yanî destekdayînekî ji bona penabera çinkî meselakî mirovahî ye. Yanî em ti carî naxin meselakî siyasî ya em kesî jî pê şantazî nakin, em îmtîzaz nakin, em bêjin hiqas hejmar heyî gerek destekdayînek alîkarî. Em dibêjin gerek saziyên mirovahî erkê xwe yî exlaqî pêk bînin destekê bidin rêveberiya xweser. Belê Belê spas bo te berpirsê kampên Bakur Rojhilatê Sûriye Şêx Mûsa Ehmed Goj Hesekê tu li gel me bû. Spas. Temaşevanên hêja proje yasaya qerz li Parlamena Iraqê danûstandin li ser tê kirin. Li ser civîna parleman hevkarê min Şivan Cebarî ji Bexda li gel min e. Şivan ev proje yasaya ku ji alî xelkê Iraqê ve hevwelatiyê Iraqê ve bi meraq lê tê temaşekirin. Gelo niha rewş di parlamentoyê de çawa ye gihiştiye çi radeyê ev rewşa gengeşeya li ser proje yasaya qerz? Agahdariyan ji te wer bigirim Şivan Fermo.